Dûr vê mijarê me mêvanek heye Studyoya Kurdistan 24 ew jî Birêz Muyeser Nihêlî Sekreterê Yeketiya Lawên Demokrata Kurdistanê. Destpêkê tu gelekî bi xêr hatî Berêz Muyeser. Her wekû me dît ku hewaka berfireh ya Yeketiya Lawên Demokrata Kurdistanê sertaserî Kurdistanê dîpeyt û çalakî û Babetên giring in ku hatine azirandin di van dîpeyda de we pitir terkîzê li ser kiye? Çi bû û ji ber çi? Belê zor spas bo televîzyona Kurdistan 24 ke berdewam palpiştî çalakiyên me bû, palpiştî me bû bi hondê em pitir karên xwe encam deyn. Me wekû Yeketiya Lawên Demokrata Kurdistanê bi helkefta Roja Lawên Cîhanî Sertanserî Kurdistanê me xolên pîşeyî tey bo fêrkirina lawan bi awayî bişên fêrî karekê bibin kar bi dest bixin û ev rû taybet di 14 mangê de heft cihên cuda ji dayê li Herêma Kurdistanê li Zaxo, li Duhok, li Soran, li Hewlêr, Germiyan, Silêmanî, Helepçe. Ev dîbeyte jî li ser li jêr dirûşmê Dîdî Lawan bo ayîndekê baştir û li ser du tewerên serekî ne, destê xistina karî an ku bêkarî û dîsan xweparastin madên bêhoşker. Ev her du babet e çiko du babetê tu rojevê ne, du babetê nû ne. Ev çalakiya sertanserî jî bi xoşhalî ve hevdem e digel seredana rêzdar Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo vekirina çend projeyên giring di Zaxoka Delale ve jî bi navê xwe û Êketiya Lawên Demokrata Kurdistanê hem pîrozbahiya xelkê Zaxo dikeyn hem jî supasiyeka taybet bo rêzdar Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ke di vê dawiyê de te li Akirê, li Amêdiyê, li Zaxo, li Duhok çendîn projeyên giring hatine cêbecêkirin. Ev proje jî ne tenê wekû xizmetgozarî bo xelkî belkû wekû projeyên dijî bo delîvên karî bo genca. Ewa me li dîv datayê li ber destê me ketî ke li Zaxo pitirî 1000 delîvên karî bo lawan dê dê dest be kar bin. Ev hevdeme digel vê çalake evro em pê ve meşgûl bo hindê em bişên ser hem madên bêhoşker ka çawayê ke Telawên Demokrata Kurdistanê bişêtin hem di proje yasan ke di ewan 2019 de me wek Yeketî Lawan Demokratî Kurdistan pêşkêşî perlemanî kirî ew xelkê tîcaretê bi bazirganiyetê bi madên bêhoşker diketin bi tundî bihêne suzadan çunku ew Dîv ew datayên ber destê me kevtî di van şeş mangên destpêdikê de pitir 500 mirovan wekû bazirganên mandên bêhoşker hatine zîndanîkirin, serveyî 2000 alûdeboyan wekû ew bekarhêner hatine desteserkirin an ku hatine desteserkirin bi hondê çareseriya wan bihête kirin. Ev çalakiya ya ya heft cihên cuda ji de esaseke destpêkeke bû gewretirîn êvênt bi navê Dayluka Lawan li Hewlêra paytext. Me dawayê kirî rêzdar serokê hikûmetê bi xwe beşdar bî di Dayluka Lawan de çendîn babetê cuda ji da dihêne giftûgokirin. Armanca serekî jî ew e ku lawên Kurdistanê li hemû qeza û nahiya û Parêzgeha û îdarên serbixwe. Biryara kengê birêvebiştina ew? Biryara piştî vê çalakiyê katê wê bihête destnîşankirin û we çaverêyî cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bîn ka wî kengî dem heye beşdariyê di vê êvênta gewre de biket. Ev e armanca me a serekî jî ev e ke law bi xwe beşdarî di di wê berpirsayetiya kêşên xwe helgirît û kêşên xwe destnîşan kir we dîsan pişinyar û opşinên xwe pêşkêşî cihên şole jê biket em her dûk pêk ve hem desthilat hem law bişên welatê xwe nîştîmanê xwe berev Gelek baş e. Kak Miyeser her wekû di axivtina de te amaje bi du xalên serekî kir ku ji çalakiyên Yeketiya Demokrata Lawên Kurdistanê ew jî babetê bêkariyê nehêlana bêkariyê û delîveyên karî bo gencan û lawan her wisa jî babetê madeyên bêhuşker. Rast e her du babet gelekê giring in lê peywendiya wan a pêk ve çi ye? Bo çi ew her du we pêk ve hilbijartine? Çi peywendiyê di navbera her du? Guman tê danînin li hemî welata çiku taybet piştî 2014 û hatina terorîstên DAIŞ kartêkirineka zora Nêgetîv li Herêma Kurdistanê hate kirin, rûyê birîna bûdce li Iraqê ev hemî bûne sebeb ke bêkarî zêde bîtin we bi xoşhalî ve bi rastî piştî projeyên kabîna nehê di vê dawiyê xwedî serokwezîran hejmara min dîjîtalkirina hikûmetê rêja 18 sedê ya par sal digel ev sale yê dabeziya 15 sedê sê rêjayê dabezî wate roj bi roj Yê bûye rêgirek li ber wasta û wastekarî û mirov mirovkanê dîjîtalkirina hikûmetê ke li her lawê dişêtin xwe di nav wekû fermanberek wekû wergirtina îdarekê di nav hikûmetê de bibînî bê waste girtin. Ev bi xwe jî girêdana her du babetan pêk ve çiku wextê bêkarî çêdibîtin bêemelî çêdibî dema bêemelî çêdibî ziyatir li ser sosyalê taybet nifşê nû ke bêjinê nifşê sosyalê nifşê teknolojiyayê nifşê AI ke ev nifşe ye li alemeka dî de dijîtin. Wextê bêkarî çêdibîtin di dûv hindek tiştên dî digerîtin ke xwe pê ve meşgûl bikin ke tê de Xwe tê de berzeketin, dûr kevîtin li teşencatê şarê, dûr kevîtin li li belavkirina belavkirina deng û basên nexweşên sosyalê, yên mîdyayê, yên şarê, yên xêzanê heta dûmayî. Zor car jî ew bûye sebeb ke li vê lêgeryanê de madên bêhûşker, çiko madên bêhûşker di mêjûa xwe de însanî dibete bete jiyaneka diya ya nediyar ku nizanî berev kî ve çû û dûmahîkê jî dibîte sebebê her Tê têkçûna wî mirovî û ew mirove jî dibîte sebebê têkçûna xêzanekê û xêzan jî dibîte egerê têkçûna komalgehekê. Ji ber hindê jî pêkvegirêdaneke hê di navbera bêkariyê û madên bêhoşker de. Me wek Yekîtiya Lawên Demokrata Kurdistanê hem hewl û bizavên me ew in ka çawa em bişên xola xolê li perwerdekirina gencan bo fêrbûn bi karên serdem ve bo fêrbûn li dîv bazarî biguncîtin. Çiko ew kartêkirina 2014 de hate kirin, mesela nêzîkî 30,000 kompanya li vî welatî tomarkirî bûn, niha tenê 50 sedê dikaran e, nêzîkî 3785 rêkxirawên mujteme medên komalgehê navdewletî hebûne, niha tenê 35 sedê dikara bûne. Ev hemî bûne sebeb ke dabezandin û nekarebûna van kompanya, van rêkxirawên komalgehê medenî ke law Law bêkar bimînî û beramberî wê jî salane nêzîkî 30,000 law di zanko û peymangeha têne bine derçûyê zanko û peymangehên hikûmî û yên yên ehlî çiku pitirî 35 zanko û peymangeha me li Herêma Kurdistanê hewa ya tel 2014 heta niha nêzîkî 300,000 law hatine di bazarî karî de. Karê me jî ew e em wan lawa li dûv bazarî rapênîn û we bibîne lînkey di navbera kertê taybet û hikûmetê û lawî de. Wate peywendiya ku her du babeta ya ya madeyên hoşber û delîvên karî ew e ku di çarçoveyê ketiya Lawên Demokrata Kurdistanê we di wê çarçoveyê de kar kiriye ku eger û çareserî jî we bibînin bo bo van her du babeta û bo bo genca. Em ê biçin ser babetekî dîtir her jî te jî di axiftina xwe de bas kir. Ew jî delîvên karî ye. Rêjeya û data çend e li ber destê we hene? Niha bo nimûne li Herêma Kurdistanê di kabîneya nehem de çendîn proje di kertê pîşesazî de, yê çandinê de, yê geştyarî de emro ku li Zaxo 2800 delîvên karî dê peyda ketine projê Pira Delal, Kurnîşê Delal. We Yeketiya Lawên Demokrata Kurdistanê çi hemahengî heye gel kertê taybet? Çiku ne mumkîn e hikûmet Tenê yanî ku palpiştî bes bi hikûmetê bitin, ketê taybet jî divêtin ew jî rolek hebitin. We çi hemahengî heye ku bo? Belê berî niha jî me îşaret pê da. Dûv datayên berdestê me ketî par sal rêja bêkarî 18 sedî bû li Herêma Kurdistanê. Her çende berawird gel Iraqê jimareka wekû Kurdistan ya dilxweşkerî ne bes berawird gel parêzgahên Iraqê ya dilxweşker e çiku rêje gelek kêmtir e gel parêzgahên din ên Iraqê. Bes ev sale ya dilxweşker e çiku li 18 sedê yê dabezî bû 15 sedê ev ê jî vedigerî te ve bi wan projeyên weberhênanê ew ên hem li devera Silêmaniyê bi giştî, li Hewlêrê bi giştî, li Duhok, Amêdî, Akrê, Zaxo û em em bi wê barê de ne ku salê dahatû de zortir ev rêje dê dabezîte xarê. Ew lînkê ew ê cenabê te bas kir li dûv wan datayên ke li her deverekê cuda ji da Hikûmeta Herêma Kurdistanê wan proja belav ketin taybet yê di weberhemînanê em li dûv wan projaya hewl deyn lawê xwe fêr kin dûv pêwîstiya wî projeyê kargeheke yan jî cihekî geştariye geştyariye yan jî cihekî xedemiye dûv wî cihê ka pêwîstiya wî bi çi corê kariye çiko her cihekî ev navê projeyê berî niha me gotî herekî pêwîstî bi corekî kariye bi corekî lawiye ket şêt tê de îzbat û cora Li gel kertê taybet de we hemahengiyek heye, peywendiyek heye ku? Peywendiya me li gel kertê taybet belê heyl deverên cuda ji de hemû gav hemî dema hewl û mandîbûna me a bizavên me ew in ke em gel wana me tensîqê li gel kompanya hebîtin ku em bişên li dûv pêwîstiya wê kompanyê lawê xwe bi rahênîn û bişêtin bibîte xwedan helîkar di nav kompanyayê de. Belê birêz Miyeser Nihêlî Sekreterê Yeketiya Lawên Demokrata Kurdistanê serkeftî bin. Zor spas, zor spas bawezî serketî bin.